Ferîdûn, Direfiş, taca, Keyan, Guhderz, Ristem, meydan, padîşahê Elwend, siltanê Deynûr, Eyûbî, Deysem, Kanî Merwan, mîrekên Baban, paşayê Rewandiz, Cizîr, Kanî Miks, Bedirxan, Kanî mîrê Behdînan, Kanî mîrê Hekaran, mîrekên Zazan, mîrê xerzan, Kanî mîrê Hişê, Kanî mîrê Zazan, mîrekên mîrê Şerwan, çermukusi werek, Kanî xurfa siruç, mîrê milan weran şarka derik, Merdînûn sebîn, Kanî amet hezro, mîrê hîzan Kanî stewr, midyap, erzen û bişêrî, aşît û hetan, girdilan bedlîs û sêft, Kanî mûş û erzerom, Kanî Qers û Bayezîd, mîrên wan Kanî Miks û hesxê, Kanî seran mexînan, Kanî deşta kolemê, Kanî westan şengal û misil, Kanî zexo dihok, Kanî akre amedî, Kanî barzan ûmiye û şino, seblax nerî, selmas û Kanî xwe, erdelan hewlêr û Kanî koy, herîr û Rewandiz, şeqla we derteng, mîrê soran Kerkûk û şehre zor, Helwan û Deynûr, Kelos û neşkas, Merwan Deynûr, zelem, meşîle Nîloy, sır û çik alan, dimehran loran û goran, hemrîn û sefîn, ew bajar û ew gund, Kurdistan ew deşt û çiya, ew av û giya, ew kon û koçer, ew zozan denge peze kar, gule soru zer, Direfiş û Rihan, Gülistan kovî û evor, deng û kora kor, şêrîn wênêr, nêçîrvan çot û amjotar, pez û dewar, Kanî berx û Kanî kar, Bêrîvan mêrg û Kanî deşt, bax û bihuşt, Kanî seyran Kanî geşt, ew dîlan xort û kurik, şal û kerîk, govend û keçik, zirnevan dilşad û gulîzer, şêrîn û nîzîn, Kanî êşê fatê, berîşan mêr û emşin, kalê rehmezin, lêlê û lolo, heyran ken û geş